Rında min Rında min keça koçera xistim halê birîndara kirim êsîrê neyara stûxar mam li ber dîwara Rında min keçek macir e bi qîmete wekî zêr e bi roj destê min digire bi şev ji bavê xwe nevêre Rında min keça badikî çima ew qas xwe li ba dikî ji min re wisa bi kîn û rikî cerg û dilê min gul dikî Rında min keça dewazî bi qurban bin muftî û gazî her roj dikim fîgan gazî gelo çima ew qas bi nazî